Sond û peyman bî li ser me, em ji vê rê negerin, te bibin, te. Li gundê Dêrna Qulinga ya girêdayî bi bajarê Tirbespiyê ve û bi amadebûna jimarek ji welatî û nûnerên Encûmenê Niştîmanî Kurd yê Tirbespiyê û 40 axa û aliyan û kesûkarên malbata şehîdê Pêşmerge Xemgîn Qedrî yê tevî sê hevalên xwe yê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê di heftê meha yekan 2015 an de Di sengerê şer de li dijî DAIŞ'ê li Başûrê Kurdistanê canê xwe diyar kirin. Ber û program dest pê bike cemawer rawistiye xolekê bêdeng li ser giyanê şehîdê rêbaza azadiyê. Dûvre gotine Encûmenê Xocehiyê devera 40 axa û aliyan hat pêşkêşkirin ji layanê rêzdar Elî Firso. Ji ber ev pakrewanê ha ew roneya me ne, roneya vî miletê hêja ne, vî miletê fidekar û ev pakrewanê ha hatine şehîdkirin û pakrewan li ser xaka Kurdistanê. Paşra gotine Encûmenê Xocehî yê Terwespiyê hat pêşkêşkirin ji aliyê Berêz Ebdurehîm Mehmûd ve. Hêjaya ku spasiyek taybet em bidin malbata şehîd Xemgîn û em îro weke gelê Kurdistan îro pê de gerek rêzgirtineke taybet hebe ji aliyê her malbatekî şehîd ve. Ez xwîşka şehîd Xemgîn im. Îro em hazir bûne sala wî ya yekemîn. Ez spasiya hemû peşdarî hêja dikim ku îro li vir hazir bûne vê zehmetiya ha û di vî cewê ha de û ez xwîna wî li miletê Kurd tev pîroz dikim û înşallah em ê ser riya wî bin û em ti carî navegerin. Serok Mesûd Barzanî û hêviya me miletê Kurd tevayî bê yek û em bi hêvî ne miletê me li pey vê riya nevegerê û bi rastî em dixwazin yekîtiya miletê Kurd çê bibe. Her wiha şandek ji dezgehê Şehîdê Kurdistana Sûrî jî amade bûn. Û bi navê dezgehê şehîda em bejna xwe li ber malbatê şehîda hemiya dicemînin. Di vê helkefta diltezîn de di salvegera her çar şehîdên qehreman em wefedariyê didin dayikên şehîda ku em xwîna wa biparêzin ku bi dehên xort û keçan qurbana rêça azadiyê kirine. Hezar silav bû giyanê hemî bakrewanan. Yê xûna xwe rijandîn bo aramî û azadiya Kurdistanê, bijî Kurdistan, mirin û serşorî ji dijminê Kurd û Kurdistanê. Yek ji hêviyê Şehîd Xemgîn Qedrî bû ku derbas bibe li ser xaka xwe li Kurdistana Sûrî û bi arkê xwe re be di berevanî û berxwedanê li dijî dijmin. Lê gelo li derbasbûna me di vê sala nû de wê derfet hebe ku hêvî û omîdên van lehinga pêk werin? Berzan Hisên, gundê Dêrna Qulinga, Ark.